Sekna Rêber Apo, berxwedana Rêber Apo ya 26 salan em silav dikîn û bejna xwe beramberî wê ditawînîn. Hemû şehîdên doza azadiya em bîr tînîn û em bejna xwe li beramberî şehadeta wan û tekoşîna wan ditawînîn. Îro hemû heval dizanin çalakiyên ku hem dervê welat, hem hundirî welat, hem li zindanan û hem li wargeha me 6 meh in hemû insanê ku dilê wê ji bo rêbertî, ji bo azadiyê lê dide li ser lingan in. Ruxmê o qas çalakiyê ku îro gelê Kurd dayî meşandin, îro em ji rêbertiya xwe bê xeberîn û heya niha çi agahî derbarê rêbertiya ma me negirtiye. Em bang li hemû insanên dibêjin em mafê mirovan diparêzin û em bang li hemû kesê ku îro bi wijdanî tev digerin, em dibêjin erk û berpirsyariyên xwe ravin û xwedî derbikevin li rêbertiya me. Ruxmê ku ev du caran erdhejê ku li Gemleka Bursayê çêbiyî û ruxmê ku ev 3 sal in ti şêwazê agahî ji rêbertiya me nayê girtin, em îro wek gelê Kurd bi gumanên û gumana li serê me de çêdike. Em bang li CPT Ewropayê dikin. Bêdengiya ku hem dewleta Tirk û hem hevkarên wê îro bi rewşa rêbertî berpirsyar in, bêdengiya xwe diparêzin. Em wek gelê Kurd van nêzîkatiyên li ser rêbertiya me em qebûl nakîn û di şexsê rêbertiya me de hemû insanên Kurd têne hedefgirtin, têne tecrîdkirin û îrada wan têne tunehesevandin. Em wek gelê Kurd em vê qebûl nakîn. Em dibêjin zû agahiyek ji rêbertiya me bidin me. Cardîn em dibêjin heta rêbertiya me azad nebe bi fîzîkî û em agahiyek jê negirîn, em ê çalakiyên xwe berdewam bikîn. Li ser wê esasî em dibêjin bê serok jiyan nebe, bijî Rêber Apo, kes nikare roja me tarî bike. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, kesek nikare roja me tarî ke. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.